Ji boyî tirka çi tiştekî ku navê wê hebûna kurdî be, çi tiştê ku navê wê em bêjin keyanekî kurd be, çi tişta ku navê wê em bibêjin kurd be yan Kurdistan be yan em bêjin di çarçeweya hebûna em bêjin wek me behs jî kir zimanê kurdî serbest, kelepûra kurdî vejandin, hewldana zeftkirina dîroka kurd û ji nû ve nivîsandin, hewldana avakirina kesayetiyek çewisandî, binpêkirî serê ewqase sal bindest, hewldana vejandina vê kesayetiyê metirsiyeke pir mezin e ji bo yî, em bibêjin bi taybetî ji bo yî tirka. Yanî bi dest wan bihata ev oksîcîna ku xwezayê dayê, wê ji ser me qut kiribana. Ji ber vê yekê ne tenê li Rojava, ji bo yî Tirka dijminatî û hewldana yanî tunebûna Kurd armanceke pir mezin e di fikirîna wan de, di hizirîna wan de, di bîr û boçûnên wan de. Îca ezmûna Rojava wek ezmûneke ji bo yî azadiya Kurd ji xwe metirsiyeke pir mezin e. Qet nikare vê yanî bi vê zihniyeta em bibêjin a akp a îroyîn qet nikare vê bipejirîne ku Kurd dikare mirov be, dikare afirandinê bike, dikare xwe bi rê ve bibe, dikare zimanê xwe bide perwerdekirin, dikare di vê jiyana em bibêjin a ku îro tê de dijî ew jî xwedî helwestek be, ew jî tiştê xwe dîkekê biafirîn ku li hevdû guhdarî bikin. Hevdû bipejirîn, bi hevdû rûnên. Ka berjewendiya Kurd, berjewendiya Kurd ne berjewendiya min û te û ê din û ê din na, berjewendiya vê neteweya Kurd çawa mirov dikare biçesibîne? Çawa mirov dikare dev ji berjewendiyên xwe yên takekesane û rêxistinane û em bêjin siyaset û hêz û û hizb û em dev ji wê berdin û em giş xwedî li berjewendiya giştî Ew berjewendiya giştî jî rihê miletê min e, hebûna miletê min e, em bêjin siberoja miletê min e û bidawîanîna êş û azar û derd û kul û hesret û birînên miletê min e. Ji ber vê yekê pêr jî pêr jî rewşenbîr bikaribin ew jî bersiva bersiva vê qunaxê, pêdiviyên vê qunaxê ew jî bikaribin xwedî bersiv bin, xwedî helwest bin, bikaribin helwestê xwe destnîşan bikin û bikaribin ji her kesî re bibêjin ku hêza we, hêza we, serfiraziya we, siberoja we di yekitiya we de ye, yekitiya ku hûn hevdû bipejirînin, li hevdû guhdarî bikin, em bibêjin dest ji me û dijminatî û êrîşê berdin û ku em bikaribin bi serfirazî. Û li bin sîwaneya vê azadiya Rojava bêtir bêtir li hevdû mikur werin û bêtir derd û kulê hevdû ji hevdû re bibêjin û bêtir jî wek destpêkê jî min got xwedî li berjewendiyên giştî yê vê neteweyê derkevin. Yanî çima em bêjin 4-5 saziyê rewşenbîran hene, yê nivîskaran hene, ne? Ev yek. Çima em bibêjin nifşek ji van rewşenbîra dûrî van saziyan in. Em bikaribin wan bînin ba hev, bi hevdû re guftûgoyê bikin, bi hevdû re munaqeşeyê bikin, kêşeyên xwe û pirsgirêngên xwe destnîşan bikin, bibêjin, em bêjin yek, du, do, sisê em çawa dikarin çareser bikin, em çawa dikarin sîwaneyekê, sîwaneyeke giştî ji xwe re ava bikin, em çawa dikarin lêvegerekê wek merceîkê ji hemû rewşenbîrên Rojava re em bêjin damezirînin û ew merceî bi xwe bikaribe hemû pirsgirêkên me têkiliya me hem bi civatê re, hem bi hev re, hem bi siyasetê re ew destnîşan bikin, a dîtir jî ev ê ku rewşenbîr e bikaribe xwe Ji em bêjin peyçûna siyasetmedara jî rizgar bike. Bikaribe ew bi xwe xwedî şexsiyeta xwe be, xwedî helwesta xwe be, xwedî bîr û boçûna xwe be, ne dûvik û ne tiriya tu kesî be. Şexsiya wî hebe, nerîna wî hebe û a dîtir ji derdorê re û civatê re jî bide destnîşankirin ku ev Rojava a wî ne tenê a siyasetê ye. Rihê Rojava rihê wî, şehîdên Rojava şehîdê wî ne, birînên Rojava Birînên wî û a dîtir xewna mezin a Rojava jî xewna wî ye. Wexta ku bi vî awayî dan û stendinê bi kêlîka rojane ya Rojava bike, wê çaxê em bêjin dikare rewşenbîrekî rasteqîne xwedî li milet û li êşa milet jî derkeve. Parastina em bêjin bermayên dîrokî. Pir giring e ku em bikaribin hem wan belge bikin, Hem wan arşîv bikin, hem jî em bikaribin xwedî li wan derkevin û em bikaribin rê li ber talankirin û qirkirina çandî a gijêr bê, wek min got jî culture genocide ev e. Yanî wexta ku tê zakîra miletekî ji holê rake. Ew zakîre rihê wî miletî, hebûna wî miletî, dîroka wî miletî, bîr û boçûn û em bêjin wisa ye, em bêjin nifşek dispêrê nifşekî wê çandê, wê kultûrê, wê keleporê. Ji ber wê yekê ti dabiranê di navêna nifşa de çêdike, ti ziyanekê digîne ne kurda tenê bi vê talanê, ti ziyanê digîne mirovatiyê gişî. Ji ber pirsa çandê pirsa mirova ye, pirsa mirovatiyê ye. Giş îro. Giş îro berpirsê ku bikaribin dengê xwe bilind bikin û ne yanî li dijî her kesê ku bikaribe ziyanê bigihîne bermayên vê dîrokê raweste û em bêjin wan serçavka û maskê ku hene jî bide alî.